سبێکا 2012 ve dest bi xwendina zimanê Kurdî kiriye ango bi taybet rêzman. Ji xwe hêşt ku xewnek cem çêbê rojekê ku ez Zanîngeheka Kurdî de bi taybet ez zimanê xwe bixwînim zimanê Kurdî û îro roj ez îro zanîngeha xwe de dixwînim û bi zimanê xwe û ev yek gelekî kêfxweşiyekî ji mir çê dike. Ser zimana xwe awayekî xweş were çandekê wêjeya kevnar dinînên çîrokan ji 2015 ve min dest bi karên wênesaziyê kiriye. Ji xwe destpêka em ser mobayla xwe kar dikir. Di 2017 de dest bi nîgarkirina çîrokên zarokan kiriye û di berhemên derketin yek jê di gulana 2017 de û ya dî jî tebaxa 2017 de aya kem kurstêr a Oscar Wilde'a û ya duyem jî her 12 birader a William Graham. Rastî ev yek ango karê min bi taybet di warê zarokan de an jî wêjeya zarokan ew jî vedgere sedema ku wêjeya zarokan paşguh maya min jî xwe çekî hunera min jî alîkar bi va zarokan re ku bi zarokatiya xweşa bibin. Çi kesek çi mirovek û ji biheraya xwe û ji xwendina xwe hez bike wê zanî bê çawa dema xwe li gorî wan da beş bike min jî ev yek meşand piştî dawîkirina lêkolîn û spardekên xwe yê Zanîngehê min dest bi wênesazî dikir û vê yekê her du pirtûkê xwe jî min derxistin bi rehetî û ti zehmetî min nedîtin.